Piştî dorpêçkirina şeş mehan alîkariyên mirovanî gehiştine xelkê bêhîviyê Medaya. Yekem karwanê alîkariyên mirovanî ji xwarinê û dermanan derbasî bajêrê li jêr destê opozisyona Sûrî ya li ser tixûbê Libnanê bû û karwaneka dî derbasî bajêrkên Fûa û Kefriya yên li jêr desthilata hikûmeta Sûrî li parêzgeha Edlib bûn. Karwanên Xaça Sor li bin çavdêriya Netewên Yekgirtî û li gor rêkeftineke di navbera hikûmeta Sûriye û rikeberiya Sûrî derbasî van devera bûn. Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry piştî kombûnê digel Şahê Urdunê Şah Abdullah got, Divê bi duristî rê vekirî bit bo gihandina alîkariyên mirovanî bo Medaya. That's what we agreed on in the ISSG meeting. Ev ew bû ewa em li Komela Nêvneteweyî ya Piştevaniya Sûriye li Kombûna New York û Civata Ewlekariyê li ser rê keftîn ku rê bi temamî bo Medaya vekirî bît. Netewên Êkgirtî ragihand gihandina alîkariyan wê di sê qonaxa de derbas bit û li demê çend rojên bêt wê berdewam bit û hejmareka zor a xelkê me daye pêdivî bi çareseriya saxlemiya demûdest heye. Nizîkî 400 kesan pêdivî bi veguhastina lezgîn heye. Divê em karî bo vê çendê bikeyn da çareseriya saxlemiyê bo wan bête kirin ku wa heye ji kêmxwarinê ya nexweşiyên dî bimirin. Rikeberiya Sûriye leşkerê hikûmeta Sûrî û çekdarên Hizbullaha Libnanê gunehbar dikin li demê balyozê Sûriye li Netewên Yekgirtî dibêjit çekdarên terorist berpirsin li ser vê qeyrana mirovanî. Some of those areas. Hindek li van deveran ji layê komelên terorîst kontrol kiriye û medeniyan wekû metal bi kar dênin û hindek deverên dî ji layê terorîstan hatine dorpêçkirin. Karbidestên Amnesty International dibêjin Sûrî li seranserî welatî ji nexweşiyan û birsê dimirin û birsîkirina medeniyan yê bûye çek di şerî de ji layê hikûmeta Sûriye ve û komelên çekdar dête bikar înan. شفنا كثير مأساة العالم في ناس عم تذبح القطط. Me gelek karesat dîtin. Hindek kesan pişîka ser jê dikin yan gilêşî dixwin. Eva bi serê me têt heram e. Netewên Êkgirtî ragihand pitir ji 13 milyon kesan li Sûriye pêdivî bi alîkariya mirovanî hene. Lê derbaskirina çend karwanên alîkariyên mirovanî bo çend deverên Sûriye çi cihan nagirit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.